Bûme çolakî kirine ya ber me teqrîben 100 kes bî wek dibe bi tîmê biçûk teqrî mezin. Bina 5 kes bî yanê 20 silahê çûn xişte erebê xwe şûn xişte rabî. Em wek me qortî me komandosê li me berxwedanê herî mezin kir. Me got em ê şehîdî jî bidin, em ê birîndar jî bidin bes em nehêlin dijmin ve ser erdî me. Wekî jin em sereke cebhê herî pêş de em ji xwe bawer bila bi sed leşkerên Tirk bin yan de çeteyê ku ewqas sal in ji bo xwe pera bi kar tînin ji bo ku tenê êrîşî me bikin bila dewleta Tirk bizane wekî eskerên pera tu carî serkeftinê ji însan re nayînin. Ji ber eger eskerekî baweriya xwe îrada xwe nîn be bi artêşa xwe ne bawer be tu carî bi ser nakevê. Ji ber vê jî kîliya ku dengê tillê hevilê jin yan de gavekî hevilê jin dibîsin esker cihê xwe dicemidin û lingê wan dilerizin. Yanî em ê wekî jin her parastina her parastina xwe bikin, parastina axa xwe bikin û em tu tu carî jî axa xwe ji dewleta Tirk re nahêlin. Bira gelê me hemû jinên cîhanê bizanibin kî yanî em wekî jin niha di xeta eniya pêş de cihê xwe digirin, moralê me bilind e û tu carî dewleta Tirk nikare moralê hevalekî jin bixîne. Ez destpêka şerê ku êrîşî ser Sedê hatî kirine, bi derdor Sedê de hatî kirine, ez êrî li ber kê dame, heya niha jî rastî berxwedaniyeke xweş hate meşandin di milê hevalê me de. Destpêkê bi hêlhêlê xwe bi ban dikin, tên, pêş de tên lê hema tirsonek in, tên çendeke wan davî erdê cenazeyê xwe pê xwe terikînin û dirivin. Lê diz in, tên tenê diziya xwe dikin meselen. Yanî bi şerekî ku eqîdeke girêdayî tenê tirsonek in wana, tenê pê dizî ketine. Silavê xwe ji gel re dişînin, em jî dibêjin em pişt wan e, em jî wan re ne.